şey nedir ki söyle bu pandemi oraya cazip hale getir. Jibo khatire civaknase binavu deng u doste millate kurt İsmail Beşikçi. Li Ankara'ya bernameye ke taybet hat kirin. Bernameye okirkirna Beşikçi, ji Ankara'ya bo Stambolê. Ji aliye cîgir seroke peseke Alaaddîn Araz u dostên wî ve hatin saz kirin. Lewra piştî ku di 13 Adarê de hevjîna İsmail Beşikçi, Leman Beşikçi wefat kir û şûnda. Mamoste Beşikçi, li mala xuya li Ankara'ya bi tenê mabû. Şiloma jî Mamoste û wexfa İsmail Beşikçî, biryardan ku Beşikçî li Stambolê, li nêzî wexfê dixaniyekî de bicîbibe. Mamoste Beşikçî ku 5 sale li Ankara'yê dijî, wê ji 7 Hezîranê û şûnda, êdî li bajarê Stambolê bijî. Mamoste İsmail Beşikçî biriya Kurdistan Müstişarê da zanîn. Ew ji vê bernameyê gelekî kêfxweş bûye û spasiya dostên xwe kir. Çok güzel bir duygu. Bi rastî hesteke gelek xweş e ku ez li vir im. Ji bo vê organizasyonê ez spasiya hevalê me Alaaddîn dikim. Ji bo ku ez îro bi hevalan re li vê derê me pir kêfxweş im. Ev der cihê gelek xweş e. Hewa û ava wê pir xweş e. Car dî spasiya hemû hevalan dikim. Dost û hevalên Mamoste Beşikçî yên Kurd, yên wek siyasetmedar, nivîskar û rewşenbîr, Alaaddîn Araz, Talat İnanç, İbrahim Küreken û Mala Mihemed Çetinkaya. Ku ji 40 sal zêdetir e li Enqereyê bihevrane, ji vê biryara Mamoste xemgîn bin jî. Ji bo rehetiya Mamoste, vê biryarê di cî de dibînin û hêviya silametiyê jê re dixwazin. 3-4 salê dawiyê de em bêjin heftê du car dihate navenda partiyê, partiya me pesekê. Di vê re me bi hev re sohbet dikir, me çayê dibe xwarin, û dost û heval di cî dihatine bira me. Ji bo me barê yek mezin çê dibe, yani em Mamoste wextê cem me bû me bi hev re ev sohbet dikir. Ji bo me jî ji bo dostê wî jî gelek baş bû. Lê ana şûna wî vala be, ji bo me zor e ama ji bo Mamoste belkî baştir be. Rahmetî Mamoste Leman Xan, çû rahmetê îşî wî zortir bû. Spasiyê ji bo hevalê Stambolê jî dikim. Misala İsmail jî tune ye, kesî mîna wî, beriya wî, heta piştî wî jî, ku di ber Kurda de bi dilekî paqij, bi dilekî safî, xeberdayî û heqê wan parastiye, û ticar jî serî netewandiye. Yani di mahkema de, di dadgeha de, tiştê ku baweriya wî pê hebiye, çi tiştê ku di derheqa Kurda de pê zanibiye wî ew veneşartiye, ne de ye paş. Û weke mahkema de weke mamosteyekî ders daye. Va 30 sal em bi hevranin. Yani ji hepsiye derke şun da jî evliye deri hem ama tu bece hefte rojek dur jiyatı roja hem de hevda rudunum. Wî navê me kiriye hevalê mehelê. Nivîsek jî werde bisandi ve hatta. Belki ji bo İsmail Hoca baş dibi. Em jî yani car cara herin ziyareta wî bikin. Zatî ev jî car cara ver Ankara. Ekserî ve mec. Yani ketevi İsmail Beşikçî da mixo zehf menfaet jî dît zehf cesaret helda. Bi tûne Kurda cesareti ji bûye heldan. Xizmeta İsmail Beşikçî kiriye ji Kurda ra piştî Ahmedê Xanî, piştî Feqiyê Teyra, piştî wan rewşenbîrê Kurda hera mezin, em xizmeta mezin ji nava welat parîzê Kurda zêdetir İsmail Beşikçî Kurda ra kiriye. Çunkî qafî wî da net e. Ew qafî wî ji qafê gelek Kurda zêdetir net bûye. Akademîsyen û sosyologê Tirk, Doktor İsmail Beşikçî 82 salî, di sala 1939 da li navçeya Îskilîpa bajarê Çorumê hatiye dinyayê. Mamoste Beşikçî ku nêzî 6 sale dostê gelê Kurde û di nav Kurdan da wek xwecayê zer tê nas kirin. Ji bo ku doza Kurd û Kurdistanê baweke zanistî parast 8 caran hate girtin û 17 salan digirtî gehê dama. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Enkere. Diğer şu çocuklara her sabah Türk'ün doğruyu çalıştığını diye bağırıyor.